Komisyara Komisyona Netewên Girtî Federica Mogherini li gel şandeyê navnetewî ji bo Sûriyê Stefan de Mistura pêşhateyên krîza Sûriyê gengeşekir û her du aliyan tekezî li ser pêwîstiya rêgirtin li êrişa çekdarên Esed li ser Idlibê kirin. Ew yek hat di daxuyaniyekê de ji Wezareta Derveya Ewropayê ku Mogherini û de Mistura pêşhateyên dawî yên krîza Sûriyê û hemahengî li gel welatên gerentor yên rêkeftinên Asîtanayê ku ew jî Rûsya û Îran û Tirkiye ne li Brukselê gengeşekirin. Her du aliyan amadekarî ji bo hevdîtina hatî derbarî Sûriyê kirin ku ew jî wê di 26 vê heyvê de hevdemî civînên komela giştî ya Netewên Yekgirtî li New Yorkê wê bên li darxistin. Her du aliyan her wiha rewşa Idlibê û Bakurê Sûriyê bi giştî gengeşe kirin û tekezî li ser berdewamiya kar ji bo piştevaniya gelê Sûriyê kirin û rêgirî li pêş êrişeke leşkerî mezin ji aliyê rejîma Esed û hevpeymanên wê li ser Idlibê û hoşdarî dan ji encamên wê yekê. Her wiha amadekarî ji bo Cînêv ji bo pêkanîna komîta destûrê gengeşe kirin bi armanca berdewamkirina prosa veguhestina siyasî li Sûriyê serbarî karîna Yekîtiya Ewropa ji bo piştevaniya wê prosê. Mogherini tekezî jî kir li ser amadebûna Yekîtiya Ewropa ji bo jin û avakirina Sûriyê ew jî bi mercê pêkanîna veguhestineke siyasî giştî û rastexîne li ser bingeha biryara Encûmena Ewlehiyê ya hejmara 22 5 û 4. Wezîrê Derveyê Tirkiye got ku welatê wî kar dike ji bo gihiştin bi çareseriyeke aştiyane ji bo Idlibê û serbar kir ku wê serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan danûstandinan li gel Vladimir Putin li Rûsyê roja duşembiyê bike. Alavên ragihandinê yên Tirkiye ragihandin ku wê her du serkirde li Sûçî bicivin ku tê zanîn ku Tirkiye ji rûdana krîzeke mirovî li Idlibê ditirse ku ew yek bigihê sînorê wê ku nêzîkî 3 milyon penaberên Sûriye li Tirkiye dimînin.